Temaşevanê me hêja merheba ji ber bernama geştyar em dîsê pêşberî we ne em li ku ne? Em li gundê Ahmedî ê girêdayî navçeya Mêrdîn Stewrê ne. Niha em li ser pira wê ne. Di bin de çem derbas dibe û ev pir jî divê pirek kevnareyê sedsaleyê. Yanî ka çend sal e nizanim lê divê pir kevn e. Ji xwe yeka nuh li wir çêkirine lê a kevn jî hîn gel derûn û tên. Ji ber ku erebe nikarin, seyare nikarin di vir herin werin yeka nuh çêkirine. Û gundê Ahmedî weke her gund û navçe û bajarê Mêrdîn gelên Kurd û Ereb nav hevdû dijîn. Divê gundekî kevnar e wekî dinê jî cihê wê kevnarê dîrokî heye. Em ê niha derbasî wir jî bibin, wir jî bikişînin ji we re, wan dîmenan rê we bidin û her wiha em ê mikrofona xwe dirêjî gelê Ahmedî bikin û li rewşa wan bipirsin. De ka em zêde dûdirêj nekin û em dest bernama xwe kin. Ka bidin pê min û em wiha xwe bere nav gund. Gotin tu diran zêr bike ne warê? Wê çaxê adete kurê hebû ne warê xelkê? Wê çaxê adet bû an hanza kes zêr dikin na kes nema ciwan gênc niha nema zêr dikin ha. Keko Bexdûnis pîvaz heye hevalê min ji pîvaza hez dike. Wa Bexdûnis pîvaz tune? He alaka pîvazekê kerema xwe ya. Ez ê pîvazekê te hevalê min pir pîvaza hez dike. Wala sêva hez nake. Sêva pê dêş tu pê dêşin were. Ew işte işte ha bigir ha. Ha işte xwe pîvaza bixwe û dûrî me hera bîna pîvaza işte bê. Êm ez ê sêva bixwim. Belê temaşevanê me hêja keç û xortê gund li ba min in û me bihîst rojhat dengî wî xweş ji gundê Ahmedî. Me got me çend gotina ba bikin dû re me derbasî strana xwe bibin. Ewilî cem vê keçika xweşik merheba ji te re. Merheba. Merheba. Me ji bîr kiriye ji hol kamera dine. Tu çawa yî tu baş î? Baş im. Navê te? Viyan. Viyan bisa ez awa Viyan rûnê. Viyan diranê te ketiye? He? E. He, mişka xwarî ya kuliya xwarî? Viyan, Viyan zereyî jî, ez jî zere mokê. Mina vana reşik meşik in ya nore Viyan? E. Viyan li mina nere, li te nere bi Xwedê, li kamera nere. Navê te? Rojhat. Rojhat ê te keko? Baran. Baran navê we çiqas xweş e ya. Viyan, Rojhat û Baran. Navê wan pir hêja ye. Îcarê dengê we kê xweş bû? Kê got straneke ez ê bêjim? Roja tu bû? E. Te kîjan stranê ji me re bêjî? Riya Kobanê. Hela ka bêjî. Riya Kobanê dare tu ere xware xware qelenê keçika dera pêşiya malê xendeke feqî derî lêveke keçok diçe ser çiya gotika bavê xwe xwe naka. Pêşiya malê xendeke feqî derî lêveke keçok diçe ser çiya gota bavê xwe naka. Divê serê xwe bihejdînî bihejdînî Rojhat her bijî ji te her bijî pir xweş bû Rojhat pir xweş bû. Baran tu jî zane? Tu jî nizanî qe stranekê? Tu nizanî? Tu viyan? Tu nizanî? Baş em tim keç û xortê gund jî bûn. Roja ji me stranek jî got me neşkena em divê mala wî ava. Îcarê keko ba me ya em herin merheba ji te re. Merheba merheba. Çawa in baş in? Nav xêrê de ne? Ser çavan re û baş in. Bera sax bi mala te ve. Ev tişkî we tên? Evana tornê min in Hesê jî. He neviyê te ne? He neviyê min in. Ya min got keko ev vê xalo wê çaxê. Wala heqasî min yanî tu can sekînî yê zane. Xwedî nevî bî emir çi ye? Emrê me 59. 59. Maşallah babo ev vê xalo wala. Ji ber ku riya min porê min spî bûye. Xalo ama bêjim wek emrekî denê. Hûn çi karî dikin? Wala em bi şê heywana re em heywancîliyê dikin. Îşê me başqa tune ye. Ev neviyê te ne? Zaro çend in? Wila zarok şeş heft heb hene. Şeş heft tu baş nizanî şeş heft heb e. Heft heb in keçik û rit hebe. Ey ew li ba te ne ya? Na wila li ba me du heb mane ê li ji me alî ne. Yanî li gund in ew jî ne? Li gund li ba me ne giş li vir in. Neçûn mesela bajarê wekî. Na em giş li Ehmedî ne. Em gundê me Dengiza bû îja wextê gund rabûn 93 de em hatine vir em li vir in. Eno tu siya de gund vala kir we hûn hatin vir ha? Em li vê derê ne. Yanî merê karif vê jî nêzî 20 sala zêdetir ne were? 20 sal zêdetir bû. 20 sal zêdetir. Êdî yanî hûn bûn ji gund. Ew ê vir em bûn wetan ew ê vir yanî. Belê belê. Ê sê heb te got nêvî wekî dijî hene ne were neviyê te torn? Hene ê biçûçik hene wekî dijî hene. Mezin jî hene biçûk jî hene. Hûn heywanê we hene? Heywanê me hene. Ê rewşa heywana karê heywana çawa yî? Heywan çolê ne ne li vir in. Mezra me berê hebû mezr hebû em mezrê ne. Em nînin gund tim li çolê ne. Yani nena wî kara hûn debara xwe bi rehetî bi xweşî dikin? Wela îşê heywana ne rehet e mecbûr in tişkî ji ber araziyê me tişkî me milka me erdê me tune ye. Em bi heywana ji xwe re dimişgulin û başka îşê me tune. Yanî hûn qezê qezenc dikin ya na? Wela em qezenc dikin hinek dewara xwe dî dikin çiftlik ji xwe çêkirine şexsî çêkirine hinek pezê wan heye ji xwe re penêr difiroşin biharî. Hinek ji xwe re xwe dî dikin bêsirî dikin bi vî hawî em. Ê pez baş in yan dewar baş in? Ê wele hinek pez xwe dî dikin dewar gi pez merev karibe pezê ê şîr baş e ê mere bidoşe baş e penêr bihayê tê firotin baş e. Ez bawer im li hêla wê jî mesela buxarê wan çêre jî pir e ne were? Çêre pir e çayê me xweş e. Çiya ye e. Ê we him dewar him pez jî heye ne? Hinek dewar xwe dikin him pez xwe dikin e. Wekî du tu karê di tune yî? Na tu karê di li vê de ma em ê çi karî bikin tu karê tune ye. Gund jî mezin e ez bawer im. Gund ji me pêv ê kurmanc tune ereb in zimanê wan ereb in. Lê bi tevayî mesela çend mal in çend kes li vî gundî ne? Ê gund mezin e nifûsayî pir e. Êg em ji gundê xwe ji Dengiza hatine, gundê me Dengiza ye. Êg em jê hatine, em bavik dikin em bûne 20 malî wan qediyan li vir. 20 mal li vir hene. Û bi tevayî mesela wek kesê me nî ereb û kurmanc û wekî di nav ew dû de. Na wekî digiş Yanî çi çiqas mal in? Pir. Pir nifûsa wî hema hema bêj qezê bêtir bûyî, bêj stewrê bêtir bûyî bil. Ha xwe pir in? Pir pir gund pir. Ya ji xwe em jî hatin me got çawa gund in me got pir. Bêtir e ji nifûsa ji stewrê bêtir bûye. Ê mesela ê li vî gundî giş tenê em vêjin pez mez karê wan. Na ji me pê xwedî nakin. Em berê ji berê me pez li dengiza xwedî dikir, em koçer bûn, wek avê koçerî me dikir. Ê dinê çi karî dikin mesela? Ê di ji kepçê wan cebalê wan hene, ji xwe re derin îş, meaşê wan hene. He. Ê înşaatê. Dehlê wan, aviyê wan hene, avî li vê de çem e, avî hene. Rezê wan hene, baxçê wan hene, ji xwe re başqa. Ew karê wekî dinê jî dikin yanî? He, karê wekî din jî dikin, li derve jî dişixulin. He, li derve jî dişixulin. Ê baş e, gotinek te dawî hebe em waya jî bigirim ê xatirê xwe ji te bixwazim. Dikim û gelkî spas ji bo we û bi ser çavê me ratin. Temaşevanê me hêja niha em dem xortê gund in. Em li wan rast hatin neqebê. Me got em rewşa wan bipirsin. Xorto merheba ji te re. Merheba. Navê te xêr? Muhammed. Muhammed ê te? Harûn. Harûn îcarê hûn li gund çi dikin hala çi heye çi tune ye li gund? Karê we çi ye li gund? Wela karê me tune ye, ma jî ji xwe digerin. Karê we ger e? Eh. Wela dest keskî nakeve. He? Hewle. Ji me re biserife ger xweş e. Harûn ne were? Hûn tişkî hevdû tên? Çi hevdû ne? Kurê avê apê hevdû ne. Kurê apê hûn pismamê hevdû ne? Ha baş e. Îcarê we got li gund em tenê digerin mesela xwe hûn li gund digerin hûn li ku digerin? Cîkî me me re lê bigere heyî li gund? Na, me xwe van dere na mehelê ne. Na mehelê ne he. Mesela we din me bîst go go çem jî heye. Merhaba xaltî. Nav xêrê de bî çawa hûn baş in? Bela sax bim xortê gund sekînên cîkî nere em ê werin pa te jî hele bi rewşa te çî? Ha ka kerem ke ka tu jî were. Ka tu jî were. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava. Hûn li vir bin cîkî nerin ez xaltî belkî karê wê hebe tu zanî. Em çend gotina we dûr bikin dûr ez werim cem we xortê got tamam. Çawa yî tu baş î? Ez baş im bira canê we sax Xwedê başiyê bide îşele dinya tev baş bibe. Amîn. Nav xêr? Ê wile navê min Nadîr e. Tu ji ku dihat diçû ku? Ez ji vê derê me em cîranê hevdû ne. Cîranê hevdû. Ya tu diçû malê ya tu çû cem cîran? Na wile ketim ez hatim. Pir baş e em kêfxweş bûn. Îşele. Ka li mesela zaro çend in û çi karî dikin li gund? Zaro hûr in û toq giran û keda piyayî û em dixebitin û ev. To xwe zarokeke tî histiyê we? Wile toq giran. Karê we çi ye? Karê me ma wek zerîetê me mel dikin. Erd in he? Erd in, rez in were. Rez hûn bastêq û mastêqa çê dikin? Bastêqa jî em çê dikin. Gwîza jî hene, mewîja jî hene, dimsê ye. Ê berê mesela dadiketin hêla berriyê li Mêrdîn were û deştê û mesela ê deştê jî ewk bû ceh û genim û nîşk didan wan. Ew tişt nemaye ne were? Ê wilayê me li ba me nemaye hema belkî leştê hîn heye. Na deştê de ewk didan wan. Genim didan wan, wan jî bastêq didan wan. Erê de gişt kirin. Erê. Ê me hîn Pev diguhar. me tune wile hema belkî li derkê heye. Yanî ê we ji bo malê ew bastêq mastêq. Malê em çê dikin û min ji xwe re carna difiroşin jî. Carna difiroşin. Mesela bastêq bastêq kuliyayê bi çi ye? Wile bi sihî ye 25 ye. Ne buha ye yaw. Ê wile ne buha ye û hinek jî hin dibê buha ye. Wele. Wile. Wele ê min got buha ye. Yanî du topik kîlok e hema bêjê. Were zaten di du sê kîlok. Kîlok e. Ê bastêq gûz mewî jî ji bo zaroka zivistanî ne were? Ji bo zivistanê û zarok pê kêfxweş dibin û dixwin û ev. Û ez şê zanim xwe ta ku mêvanê we jî tê û didin ber wan jî ne were? Zaten mêvan jî wextê êg wan tune be em datînin ber wan pir pê kêfxweş dibin. Wek min mesela ez berîvanî min deştî me xwe ta ku ez çav bastêqa wan dikevim wek ez çav zêr kevim bi xwedê. Ji zaroktiya min tê bîra min yanî ew tişta. Zaro çend bûn? Wele zaro heşt in. Xwedê bihêle. Xwedê îmanê bide rehmel dê bavê we. Go hûr in ê mezin çend salî ye? Ê mezin maşallah yek zewic ye. Ka hûr bû? Zewicandine û lawikek zewicandî ê dijî va gihaştine. Ne hûr in bavo te got hûr in. Hevalê van ka ye. Ê hûr ew in xort e xort e. Erê erê baş bûne. Ê te zewicandî cihê ne ya bate ne? Yek cihê ye û zaten ê dijî wa gihaştine ber zewacê ne. Ê nêta we heye dawet mawet ê azib? Nêta me heye ma ka dilê me nerehet e. Wextêk dilê me rehet be em ê dawetik xweş bikin. Ka hêvî ma re bê li jor. Xwedê bê rehmê û her kêfxweşiyê dîne û ji me jî bîne. Înşallah wê çêbe înşallah. Înşallah. Ê mesela hûn dawetê xwe ta hûn çê dikin, hûn li gund çê dikin ya hûn derin bajar? Çê dikin wila me li wê jorî çê dikir wek saekê hebû me li wir çê dikir. Li gund çê dikin ha? Me li gund çê dikir. Ji ber dema dawîn îdî nema zêde li gunda çê dikin, derin ew salon malon hene. Salon hema ê me bi salonan hez nakin. Li gund. Em li vir çê dikin. Em mevlûdê xwe çê dikin bi destê xwe û o dista û em xwarinê çê dikin û dewara şer çê dikin em pir çê dikin. Çend roj dewam dike? Wele sê roj du roj em dewam dikin. Ez bawer im ji îniyê dest pê dike? Na na du roj em siya dua siya du dua siya em çê dikin. Ne ji îniyê hûn dest pê dikin? Ji îniyê dest pê. Rey dawiya hefteyê bû berê tê bîra. Na na wer nedikirê em wer nakin. Wer nakin. Giran e. Ê mesela kêf û coş heye? Ê baş e. Yanî hûn def û zirne vir di wê de? E çawa em sasciya tînin, em çê dikin, xweş e ew wile. Ê de înşela ê azib jî hûn rok berî rokê û bizewicînin. Tev di xweş bibe, dilê me rehet be înşela em gişa çê bikin û em wek dilê xwe bikin. Belê belê. Înşela. Ê heywan jî hene? Heywan jî hene, çêlek hene. Çêlek hene. Ew jî ji bo firotinê şîr û mastê wan peniya ji bo malê. Ew jî ji bo malê, ji bo xwarinê. Eh, ji bo sivlê sêleka pê xwedî kin ji bo malê. Belê hûn çêrê dişînin çiyê ne? Dora ciyê eh. Ê baş e em dê mala te ava. Ser çavê me û we jî ava û ser çavê min ratin we kêfxweşî da me Xwedê kêfxweşiyê bide we jî înşallah. Me gişa di înşallah temaşevanê me jî. Înşallah kêfxweşî dinyayê te ve re bi çar terefê dinyayê. Mala te ava pir xweş înşallah were jî. Çavê min re û ser çava ratin. Çav nêşe çav nêşe ew ji ew xortana ew ka xortê me ava xortê me ka wer me hebkî we sekinan qusurê nenerin ya. Na tu pê nayê. Tu pê nayê ne werê? Belê îca em li ku dimabûn? Ê min ji bîr kir em me qala çi dikir? Me îşê me wan we digot. Ha îşê te îşê îşê we ger bû ne werê? Mesela li gund cîkî werê xweş mesela hûn herin lê bigerin. Hûn li ku digerin mesela hûn derin hêla çiyê ya li vir me tiştên bîstî divê çem jî heye. Çemê we heye? Mahsî masî hûn derin digirin? Erê em derin berê. Ma berê. Erê em wan Erê an em pîr bûne ne werê. Tu jî pîr bûyî ez jî pîr bûm an em nema derêne ya ne werê. Berê lê berê lê em diçûn ne werê Harûn. Erê. Ya na pîrbûnê dû ciwanbûnê pîrbûn ne xweş e ne werê Harûn. Wellahî ya. Tu divê dawiya emrê me yî? Na. Em gala wê dibêjî çi? Emrê te çi ye? 12. 12. Ê te? 13. 13. Ha ê te tu pîr bûyî ya ew 12 yî. Ne werê? Muhammed. Îcarê hûn derin mesela mekteb dibistanê wan? Erê em derin mektebê anka tetîl bûye em mal in derin çolê ber heywana. Ber heywana. Heywanê we heye? E. Çi ne heywanê we? Çêlek. Çêlek e, he. Erê golik. Pez heye? Pezê me tune ya. Tune ye, he? Erê ê wan heye. Mesela hûn saet çi derin ber peza xwe te hûn derin dewara hûn saet çi derdixin? Şevaqê em derin ber bi şevan em tên. Ê va îro hûn li vir in çima? Îro bavê min çûye. Îro bavê te çûye, he? Ê xwe te derê kêfa te jêr tê ya na? E, tê kêfa min. Xwe te derê ber dibê. Ê te Harûn? Em jî tê. Tu jî derin orê? E. Xwe te hûn derin hûn pevr derin? Na. Hûn cihê cihê derin. E. Ê çima mesela hûn dewarê xwe pevr navin him sebra wê jî bê hûn ê ji xwe re dûr. He ê te pez e? E. Ha pezê wê çi xwest Harûn? 200 hebûn. 200 hebe. Tu dotinê fehm dikit? Na. Hûn bêriyê dikin? Cam wan cana dikin. Ê mesela tu ser bêr jî naki mesela. Tu serê wan digirin. Belê. Te ew he ca te wan didoşin. Belê niha penêrê wa pir e law. He. Pir e. He. Şîr? Ev jî heye. Mesela diya we ew dike ji wer şîr dikelîne û qedehê wan we dixwin? He. Hûn şekir dixêne? Na ê me naxme. Şekir ne. Berê em zar û borê me şekir dixistê me dihelan zanê û me we dixwar. Dest me nediket ha ne wek ana bû. Ku digot me digot şîva me çi ye tu zanî? Ana zêde wî ana na xwe gewî bûne. Me digot şîva me çi ye ji diya xwe war me digot. Digot şîr şîrgerm e. Wek em çavzêr kevin. Muhammed. Îca ana bide te tu pê neqayîl ne wanî? Ez sifir ez daxifim ka hûn ji tişkî bêjin. Çi bêjin? Çi bêjin e? Ê baş e tu pir vî kûçkî neke. Temaşevanê me yê hêja ji vê sê dem li viran e. Ev camêr qe xwe rehesiz nekir zanî. Navê hala vana kî ne, çi ne, hatine ser serê min qala çi dikin. Qe xwe rehesiz nake zanî. Wala nizam ka nexweş e, ka ji kêfa xwe hez dike nizanim xwe dayî ber rûyê sar û sermayê. Temaşevanê me hêja berf jî ana derdora me tav derketî yanî xwe ziyam dilî wî tu zanî xwe dayî ber tavê xwe germ dike. Ê baş e ez ê de we nesekinînim. Gera xwe berdewam bikin. Dest keskî nakev sibê te her ber dewara. Îro ji xwe têr bigerin. Baş e xatirê we. Hafta her hafta programa te guhdar dikim. Wala. Mala wa va jî hez dikim programa. Ez pir te hez dikim tu pir komîk ya. Pir komîk e. Pir komîk e. Yani çî sabe. Sabu mala ta va. Yani daxwaziya me jî ew ku ji me hez bikin programa me hez dikin em programa te pir dinerin. Tu zilam kî wilo neşelî tu kêfa me pir ser tên qula. Mala ta va. Zane. Mala ta va te jî kêfa ana te kêfa me anî mesela te were got. Wekî tu wekî tu hela bêjî hela bêjî. Wekî tu wekî tu çi hez dikî mesela? Wekî tu em Ez çawa min mesela? Tu zilamkî baş e. Belê sax be. Xwedê başiyê bidî înşallah. Navê te xêr ke? Egît. Egît wan navê te çiqas xweş e ya. Egît kulava difiroşe? Xwedê em difiroşin îş tune miletê me feqîr bûye. Ekonomî pir çîk bûye. Yanî em ketinê zemankî pir nexweş ya. Ekonomî pir pîs bûye. Yanî milet artık nema karî fêkiyê mala xwe bikire. Baba pîvaz çûyî 6 milyona ya pîvaz. Bacanê reş bûyî 10 milyon. Yanî poşet bû poşet jî bû pera. Erê ya ew torbekana ew kîşkana bûyî pere. Yanî artık ket çilo merşa bikire. Yanî zemankî pir nexweşî wî. Îcarê îsal çend sal tu vî karî dikê? Xwedê îsal hîn bavê min ev îş dikir ez berdestî mezin bûm dizane. Tu karê bavê xwe berdewam dike? Em berdewam dikin. Pir baş. Îca mesela vana kulav in ne were wekî dê tune. Merş in ew merşa difiroş. Meslekê me ev yanî. Ew jî buha bûne. Dixesir carda kar ew. Xesirandin jî heye ne were? Tavî tavî. Van mesela îro me tiştek nefirotiye mazota xwe dixesir. Û taba xwe. Taba xwe. Ser ser mazetê taba me jî. Ê mesela tu ji ku tê anha û tê her ku ku. Ez digerim ez Güneydoğu giştî digerim. Ê tu ji ku yê? Ez Umerî me. Yanî kî cawê navê gundê te? Xirbê Mamdê. Tu ji wî gundê digerî ya tu li gund dimînî? Ez xwe Qiziltepe dimînim, Qoserê dimînim. Em marşa gundê ev bêlga me yê, bêlga xwe digerim. Tu gişî digerî? Gişî digerim. Ez sibê herim aliyê Nisêbînê. Walla aliyê Nisêbînê. Ê mesela berê te digot xwe te rewş baş bû te difirot kula min. Rewş baş bû berê perê milet perê wan hebû. Milet dişixulîn perê wan hebû. Anaka ekonomî pir pîs bûyî. Xwe te derdikeve tu bê me'ad derdikeve ne were. Yanî hêviya te tune ne were. Neşelî derdikevin. Em carna neşelî derdikevin em dê hadê nêsê car dî bê firotin. Em dinerin wilo milet nayê ser erebê, milet ji hundirê xwe dernakeve, wilo milet sar e tişta dizane. Milet yanî inca xwe xwedî bikin milet artık. Yanî ne mecbûrî be kes nema kula. Berê mesela. Jî yekî bikire mesela merş karis deh sala raxîne. Kar deh sal ama fêkê malê. Mecbûrî yanî mecbûr here bikire ama vane ne mecbûr bikire. Mesela ew tişt jî heye Hinek mesela diguherin. Mesela ew kem bûyî nema mesela kes em vêjin ê nuh derketinî ya. Hûn pev diguherin mesela. Pev diguherê lê piçkî pere ser de distînî tu ne were. Merşê wan mesela hêjayê sêsî 400 milyonê em distînin. Merşê nû jî em didina wan mesela ferqa wê çi bi didin. Ew merşên kem jî ê ku em ji wan distînin ew jî feqîrê miletê me nî Sûriye ne, miletê me nî feqîr e ne. Em erzan didin wan. Ji xwe dikirin ew jî ji xwe dikirin. Yanî em boşê nare yanî. Tişkî boşê nare. Hinkî got mesela feqîr bin ez belaş didim wan. Em dê bira xêra me be. Mala te ava ya. Mala te ava te spas dikim. Îja Tu zewicandî ya hekî te? Zewicandî me. Tu were gişî her derê digerê. Tu derim malê her şev ya tu pir li xerîbiyê dimînî? Em carna jî xerîbiyê jî dimînin, carna jî jî em dirim malê. Wek me em jî were were em li ciya dimînin mecbûr em. Aliyê Omeriya? Wele heva va me te dît va me rokê werin gundê te. Werin miletê Omeriya jî pir misafirperwer. Em rokê werin gundê te. Ma tu li gund tu li gund rûnanê babo. Gund rûnanê. Bavê min muxtarê gund e ew li gund e. Ha muxtar e. Ez jî şev herim wê derê cem wan. Ew wê çaxê piştî me sohbeta xwe qedand min telefona te bistînin. İnşallah. Û rokê me werin gundê te jî. Sibê jî werin. Riya te ne dûr zaten. Belê ê ka sibê em ê ji hevala bipirsin hela. Ê tamam. Hevalê me kameraman hebkî memala wan nexweş e tu zanî. Çima? Ya û ser eşk in tu zanî ez bi wan daketim. Hevalê ez dikim me hevala xwe pê xweş. Na na vana em ne ha we bîst nare pişta min in ha wa ji wan pêşim wela. Tu zanî ev hevalkî pir baş e. Em her hefte programa wî guhdar dikin. Zilamkî pir henekçî ye. Gerçî em pîreka xwe jî û malbata xwe jî em wilo lê diner em pir pê kêfxweş dibin zanî em pir dikenin em kêfa me pir jê re. Mala we ava. Tebîst ne were tebîst heyran îcar min e gava xwe gorî wê bavêjin xwedê li pişta min Omeriya pişta min e. Mêrdîn Omeriya heremek pir mezin e li pişta min in ew du sê hebin tu zana ana hevalê dinê wa min hawa li wir in. Ja ez tenê nav wan derim tehdêl min dikin. Ja wa pişta min çêbûyê. Xwedê îro. Gerek tehdêl hev din. Miletê Kurd gerek tehdêl hev din nekin. Zani? Ya yanî hevkî wa nizanim carna memela xwe nexweş dikin. Lê îro va îşê min baş e. Ê baş e Egît. Em vê mala te ava. Xwe miqate bi û Xwedê berketê têxe karê te înşallah îşê te bi rast bimeşe her timî. Sağ be spas dikim. Xwe miqate bin. İnşallah hûn ê başarlî bin tim. Belê em ê serkeftî bin. İnşallah yê karê te jî serkeftî be. İnşallah Û inşallah rokê em ê herin gundê te bin mêvanê we jî. Ben dîwan e ser çavê. Û tu li gund bi te rê xweştir bû. Tu ne li gund be merce muxtar. Ez mara xwe bidim te tu kengî hat ser çavê min ez ji Qiziltepe ji bo te werim. Tamam mala te ava. Pê baş e. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava. Çawa ne baş? Baş im Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê bi te de. Me gişadî îşallah tu hatî kulava bistîne. Ê wele. Kulavên malê kem bûne? Ê wele kem bûne. Ê ca hûn ê çawa li hevdu bikin? Ê li ser bazarê dimîne. Ser bazarê dimîne. Ser bazarê. Tê kulavê xwe kem bide ya tu ê malê tu dest wan nade tê bistînî pera? Wexta ke em biecibînin em ê bi hev de gişî bikin nebû em ê bi hev bikirrin jî. Erê. Lê ta te çi tê biguherî ya ya na? Em ê biguherin. Biguherin. Em ê biguherin. Ê tê berê îsa çend sal in cem te ne? Ê wele ev hey hema belkî 10 sal jî qediya ye. Îca tu bi nêdê tu wan bidê û tu ê nû bistînî. Ez ê nû bistînim. Mesela vêya ne kevin e xaltiya ya nû e? A kevin e vêya? Ê hebkî kevin e ne hewqas pir. Yanî ne a nû ji febrîqê derketî ne? Na ne a ji febrîqê ye. Erê. Na. Egîd ka wer wer va xaltiya me hatî divê zî kulav bistînim ê wê kem jî heyî. Ser çavan me bidênê. Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê bi te de Xwedê ji te razî be. Ka bazarê bikin dixwaze helan binerin bê çawa. Înşallah înşallah. Karê mesela karê we çi ye xaltî li gund? Wele karê me ne tiştik e jî karê me heywan hene em heywana ew dikin û başqa tişkî di tune ye û giş betal in û û ev e û başqa tişkî di tune ye wele. Zaro çend in? Zaro di don e. Di don e? E. Ew li ba te ne? E li ba min. Pez mez derin ber pez mez wan nare? E derin, derin. Ê pezê we bi maşalê baş be. Ê baş e li gora me ye yanî li gora me ye em jê dixwin ew dikin. Hûn difiroşin jî nare? E zêde hebe em difiroşin tune be ji me re ye were. Ê rewşa wê çawa ye mesela xwe te hûn difiroşin Tişkî baş dikeve destê we ya na? Ê wele ma wê heywan ka tişkî baş wê ji ku der têkev destê me. Heywan niha belaş e. Ev e yanî îdare ye tiştê îdare. Ev. Îca meseleyê me jî tune ye ya xaltî. Mesela penêr e, mast e, goşt e. Em jî divên buhayî. Hûn jî divên arzan e. Ka wê çawa çêbibe? Wele were ê nizanim Xwedê çêke. Kes ne razî jî. Ê kerrî jî ê difiroşî na? Na wele kes heyata xwe razî tune ye. Buhayî dema dawîn zêde zêde bûyî. E wele were. E. Heta hûn çêrê nekin jî hûn ceh meh didin wan ew jî ceh wan jî biha ye. E biha ye, ka biha ye, ce biha ye. Werre. Îca de wer kulavê xwe biguher. Perê merê tune merê çawa kulava biguher? E welle werre ye. E welle pere tune be zor e. Yanî Her tişt ser pera dimîne. Te got kulavê min 10 sal in were be. Heke heba ya belkî du sala careke jî te biguhartaye. Ê e wexta pere hebûna merê her gavî ja feqîrtiyê me ka meriv ça bike. Ev. Xwedê çêkî înşallah. Înşallah înşallah. Du tengayê ji divê fireyî înşallah. Înşallah înşallah. Ê ka te bazarî nekir ka hûn bazariyê bikin zêde ez te negirim tu hatî hey. Ê temam temam. Baş em dê mala te ava. A te jî ava tir Xwedê ji te razî be ser çehva re. Çav nêşê belê temaşevanê me hêja me ji Egît ew nimara wî jî ew jê dibêjin çi vana. A telefona wî me jê stan. Em ê rokê herin bibin mêvanî wî jî û Egît hatî vir wa lê kom bû jin kunik kula milavê xwe jî danî erdê. Maşalê Egît bazarek xweş bike û malê xwe em bêjin alavê xwe bifiroşe. Ji ber ku yê wî jî ke yanî wek her karî tengasî çêbûyî ji ber ku buhayî heye û xizanî zêde ye. Egît jî digere digere qe nebe hema em bêjin heqê mazota xwe derxe heqê taba wî mesela em bêjin înşallah çend heba hema bifiroş. Belê temaşevanê me hêja seyara fîkiya jî hatiye û camêr sêvek jî da me em ê sêvê jî bixwin. Ala ka bipirsim. Kîloya sêva bi çi bû keko ya? Kîloya sêva bi çi bû? 4 milyon. Rek buha ya. Buha ne were xaltî. Xelayê wa wala xedem. Xelayê ne were. Ê xelayê wa te komek stan. Bê wan jî navê ne were. Belê tu tişkî nasînî. Buhayê. Buhayê. Wala wa em ne ew jî te got te got çi te got çi? Ji bo ku reportaj têkî. Ji bo reportaj têkî ji bo sevî xwe firoşa ew jî jî xwe zanim xwedê. Wala wa xwe em çû. Wa bide. Wala va hevalê me. Na na va min raştê bes hevalê me jê hez nakin. Hûn jê hez nakin orê. Keko Bexdûnis pîvaz heye hevalê me ji pîvaza hez dike. Wa Bexdûnis pîvaz tune? He alaka pîvazekê kerema xwe ya. Ez ê pîvazeke te hevalên pir pîvaza hez dike. Wala sêva hez nake. Sêva pê dêş tu pê dêşin were. Ew işte işte em bigir ha. İşte xwe pîvaza bixwe û dûrî me hera bîna pîvaza işte bê. Êm ez ê sêva bixwim. Belê ev jî qismetê me bû. Camêr hat wa ew. Biner ku nakirin ez röportaj nakim ha. Ku nakirin. Garantî bere bidin ez ê bikirin. Vay vay kirî mayînê çawa bikim? Ew çi ye bi 15 wereqe? 15 wereqe. Ew ji bo alavê xwe firoşa. Raz qet kêlê xim. Sêv pir xweş pîvaz çawa ye lo? Kaka. Qazê xim devê te kaka. Wala şêrîn veya. Hey veya şêrînê. Belê qismetê me sêva me jî divê bişkîne bişkînim. Têx bêrîka xwe dûr dûr bixwe. Kîja veya? Pîvaz 3 milyon. Çawa çê bula pîvaz 3 milyon. Bab wer sêva bixwe pîvazek dê 3 milyon. Wala her tişt buha bûyî ya. Avetê xwe Amerîka de. Heyran bera dûr te bê. Belê ez sêva xwe bixwin û gera xwe gund berdewam bikin. Xaltî merhaba. Merhaba ser çava ya va. Hûn çawa in baş inşallah. Baş in Xwedê ji te razî be Xwedê zaroka bê li hûn jî baş in hûn rehet in. Baş e sabûn mala te va navê te bi xêr xaltî. Helîmê. Helîmê. Xaltîka Helîmê ev kî ne zaro ne? Zarokê min ê kurê min in. Neviyê te ne he? E. Belê. Navê wan çi ye? Navê Şervan ê vî Çiyager. Oo maşallah navê wan çi xwe xweş e. Xorto merheba. Çawa yî tu baş î? Baş im. Navê te xêr? Navê te çi ye? Şervan e. Şervan êdî navê wî çi ye? Çiyager. Ê çi Çiyager çû ku? O çû wê de. Çiyager tu çû çû wir çi? Çiyager qey fidî kir. Çend in neviyê we xaltî? Zarokê me. Torun nevî. Nevî wile êvî didin e û ê di sê ne û yek jî çar e, yek jî yek e, yek jî didin e û yek jî ê di jî çar e. Maşallah. Wê çaxê kam sewal bikin çend zaro ne? Erê ya. Çend zariyê te ne? Heşt zarokê min in. Ê kurik heşt in û keçik jî çar in. Xwedê bihêle. Ê li gund in ba te ne ya? Er guş li gund in. Yani cîkî neçûne? No no no. Cîk. Ka em warê berê xwe jî bidin bera xweş me bibînin. Erê. Keç jî li gund in? E keçik jî li gund in û kurik jî li gund in. Malê wan başqe ne tek yek li ba min maye. Erê giş cihê bûne yek maye. Yek maye. Ê ê li ba te ê biçûk e? Ê biçûk e me hîn jin jêr naniye. Ha. Azib e? E azib e. Ê xwe te hûn ê jinê bînin hûn ê wî cihê bikin ya ê li ba we be? Ê wile qîmayî bê li ba me bi qîmayî neyê ji xwe re cihê bibe. E. Ê niha bûkê niha qîma wan nema tê ne xeltê. Erê wile nema tê e. Berê bi deh sale 20 sala. Baş in kurkê me baş in e. Lê nemayî mesela berê deh sal 20 sal cihê nedibûn niha hema du sê meh û divê em cihê bin. E e. Ê te dinê zewican çawa bûn? Ne ne yanî xwe te te anî ba te man ya hema cihê bûn? Na na hema ça min ji wan re anî ê pir bû xwedê wan bê li me wan derdixist. Pir bû ne? E. Belê ê mesela kar û barê we çi ye xaltî? Kar û barê me bi Qur'an ema em heywanê heywana ji xwe re ne heywana wekî di miaş tune û tiştik tune em xwe heywana xwedî dikin. Heywan çi ne? Pez in ya dewar? Pezê reş e. E pezê reş ê me. Çend in mesela pezê we? Heyî sed hebak 150 hebak wan heye. Ê hûn mast û penêrê wan jê dikin difiroşin ya? Em difiroşin. Em difiroşin kîloya wî erzan e. Çi ye mesela kîloya? Ye bi 15 mîlyona ye bi deha ye. Penêr. Em jî divên buhayê ka yê çawa çê? Ê mesela hûn divin ku çêrê mêrê? Li çolê li çiyê ye. Çêre heye bawe ne were? Baş baş heye. Îdare xwe ma pê dike. Ê ana mesela we derxistî çêrê ne were? Ça şeveqê di saet hefta derdixin. Maşallah sar ew ne sar e? Wê sar bin ew meslekê wan ew e. Ê ana li çiyê çêre heyî nore yanî giha miya derketî. Giha heyî giha. Giha heyî birê dijêr bin darî marika ê devî meviyê ber rû dixwin. Û xweta mesela vên berf û baran bi hûn çi dikin? Berf û baran bi jî cana ber ra din cana ber ra nadin. Xweta li mal bi hûn êm didin wan? Em cem didin wan di êmilka de û li wê de li jor e. Ya buhayê ceh wan e? Buhayê û li çekayê sihî ye. 30 mîlyonî ye. 30 mîlyonî 30 kîloyî ya na? Ed sî sî. Olçek olçek 20 e ne şaş min 20 e. 23 kîloyî divê. Pir Ew berê tê bîra min xaltî me olçek genim ba nîzik ba çi ba lê dixist ya darekî wan hebû. Dar pê dixistin ne wanî? Erê ew le wer. Hîn hey hey ew ne wanî? Ew wer dikin dar pê dixin. Zaroktiya min tê bîra min. Erê erê. Îja xaltê ez ê tişkî ji te sewal bikim. Ê berê mesela ana te jî dinerim diranê te zêr e. Ê berê diranê wan zêr bû digot ê maqûl in. Ne were? Yani ê kesî gi Zarotiya ewa xwe dim ciwaniya xwe dim ew kirî. Va emrê min çû 67 ha. 67 e. Te zaroktî zêr kir? Na na yanî 15 salî wan bû min zêr kirine. 15 salî min zêr kirî heya niha. Kê zêr kir? Ha, bes eja me werin wir. Wexta zewacê wek em bivêjin çawa bivêjin wek şertekî bû yanî em were vêjin ne were. Gotin tê diran zêr bike ne were. Zêr bike e. Wê çaxê edetek were hebû ne were xaltî. Wê çaxê edet bû aniha za kes zêr dikin na kes nema ciwan gênc niha nema zêr dikin ha. Ê me berê wê çaxê me zêr dikir. Belê belê. Çend hebin? Çar hebin, pênc hebin, çar. Go go tê çar heb diran zêr bike. Çar dirana zêr bike me wê çar çar diran zêr dikir. Ê erê yanî tişkî werê jî hebû ne werê xaltî mesela ê diranê wan giş zêr baya digo ev maqûl e yanî rewşa wan baş e. Ne werê? Ê te jî wa me fehm kir xwe ta gi zewicandinê. 15 salî zewicî xaltî. Ule ema na ne pa 17 18 bû nema tê heşê min. Ê tu ji vî gundî bû ya ji gundekî de hat vir? Na em em ji Dengiza bûn em ji Dengizî em Dengizî ne. Tu bûk hat vir he? Em tam anîm hatim vê de. Xalo ji vir e? Na xalo ji Dengiza ye. Hûn dûr hatine pev re? Erê bi hev re hatine vê de. Ê xalo meriv bû ya na? Vê me bûn e em vê hev bûn. Ê de baş e xaltî em ê xatirê xwe ji te bixwazin. Gotinek te yê dawî hebe moya ji bigirim ê xatirê xwe ji te. Xwenda ji te razî be Xwedê zaroka bêle û ser çavar heya vir win hatin ser serê me û ser çavê me û em temamî ji we ew in memnûn in. Ê wekî dima zê bên çi? Mala te ava em nêm xatirê te bimînin xêr xweşî. Oxir be oxir be ser çavar. Belê temaşevanê me hêja em derbas dibûn di neqebê de me xwe me dî bihîf dişkenand me silav lê kir got ka kerem kin werin bihîfa va em jî hatin bihîfa wek hûn dibînin Komek jê kirî beriya wê jî em dest pê bikin me xwar. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Çawa in baş in? Baş in Xwedê ji te razî bûn. Çane hûn baş in înşellah. Wala me ev bêhîvana xwar ez pir baş bûm. Înşellah hînî hûn baştir bibin. Ji ber ez ev gund behîv û tirî û basêxê wê pir in ne were? E wala pir in her mewsinê wê heye. Mewsinê wê tirî heye, behîv hene, bacan hene, her mewsinê wê heye. Belê. Heye, her tişt heye. Herî, bax û bexçe pir in. Bax û bexçe jî pir in. Dar, dehl, her tişt hene. Rez, her tiştê wê heye. Hêla Mêrdîn, hêla wê çi yê? Ew e, darê tirî, ê bihîfa, ê gûza û em vêjin wekî din heye. Lê hêla deştê berriyê Ew genim û ceh wan gars maris in, lê hêla we giş ev tiştê tehmê xweş in ya. Ev tehmê xweş in, mişmiş in, biîv e, gûz e. Her her meywe heye, mewsimê wê pir xweş e. Yanî çiyakî xweş e. Her ava wê heye, yeşîlika wê heye, her tiştê wê heye. Hêla deştê hema zuhayê me nikare vêjî. Van salê dawî bîr mîr kolandin û vir di wê de hebkî av çêbûyî lê berê zuha bû û mesela ev tehmane vana ji me karin vêjin wek çilekî li hêla wê mesela ceh ceh nayê xwarin ya me çawa ya jî genim ancak bibe arvan nan lê vana mesela ka merê karibê ji wek şixulê çilekî ya ya ji bo pirayî ji zaroka mesela zaroktiya me deştî me ev tiştana tune bû ya. Ê wele em jî deştî bûn ê ba me jî tune bû. Wextê digotin diya me digot çiya me digot anne çiya çawa ye ka çawa ye çiya kevir in dar in digot qîza min dar in devîn e. Tiştê meselen bên çiyayê mazî bê bê mesele biî bê tiştin ê me çiyayê me ne ê mazî ye. Çiyayê me him him çiya ye him wek deştê ye. Ava wê di hundir de pir dere çemê di orta her du gundar dere. Köprüyê wê hene, tiştê tarî eserê wê hene. Yanî hek li vê derê hinkî xwedî lê derê eyn cenneta wê dinyê ye, pir gundkî xweş e. Îca te got ez ji deştî me, ma tu ji ku hatiyî vir? Tu bûk hatiyî? Ez bûk hatime vir a, ez bûka mala xalê xwe me, merivê min in. Ji ku hat tu vir? Ez ji Çinarê, ji Gozel Şêx. Ha Gozel Şêx alî Çinarê Diyarbekirê hatî. Gozel Şêx hatime. Ne şaş me em çûn Gozel Şêxê jî, Gozel Şêx ew ji erda rast bû. Erda rast e, ew jî em lê mezin bûn li wir jî em pir ji wir hez dikin yanî em li wir çêbûn ji dayikê re em li wir mezin bûn. Ev jî. Çend sal bû katiye? 88 ez hatime. 88 maşallah. Yanî tis'a. Bê 30 sal. 29 sal. Bê 30 sal. Ê 30 sal. Maşallah wela emreke ya. Elhamdulillah. Îcarê te bihîv dişkenan em jî hatin bo para me jî em divên Xwedê berketa xwe têxe înşallah. Afiyet be. Basîx masîxê we jî hene? Wele basîx li gund pir hene, mehûj hene, her tişt heye. Ba we? Ba min tune. Tune. Me got belkî basîx hebe. Min ê vana têxe nav basîx bixwara. Îcab ke ji wer bînim. Na sax be mala te ava. Va me te vana da me besê. Me got silav bike jî bi te din ala bê ka rewşa we çawa ye hûn çilo in çilo ne. Ser sera hatin û ji wir û heta vira hûn ser çavar hatin Xwedê îşê we li hev bîne Xwedê û pêxember bi we re be û îşala çi di qelbê me de hebe Xwedê Teala li cem xwe duzenlî bike û Xwedê bi me gişa re be. Amîn. Em dê mala te ava xatirê te. Oxir be ser çava Xwedê îşê we li hev bîne îşala pêşiya we vekirî be. Sabi mala te ava bi bihîfa ji em ser xênî dakevin. Belê temaşevanê me hêja em li ku ne em ji derva gundin Ehmedî Wal Dûmeyê wek hûn dibînin. Ji bo çi em ji derva gundin em ê bernama xwe biqedînin. Me got em derkevin ji derva gund û dûranî dîmenekî xweş ê Ehmediyê em bikişînin û em rê we bidin. Bo wê em derketin û em ê li vir bernama xwe biqedînin. Em li ku ne wek me got em nav erdin nav zêviyan e û berf jî heyî lê heliyayî pirayî zêde tune yî. Ana berfa ba menê xwe bavê te nav xwe gundir bikiraya heya menê çend heb wa topik bikira û bavê te Vî kameramana jî wî nikarî bavê ta min çima kamera li pişta wî giran e min ê bavê ta bireviya bavê ta bireviya îja qirdî wî yê qirdî wî baş e qeyz veya navên veya jî ne tu berfê wa me yanî ne hêjayê merê xwe pê bike destê xwe pê bike belê wek me got em hatin ji derva gund ji bo ku em bernama xwe biqedînin em divên heya bernameyek de temaşevanê me hêja bimîne xêr û xweşiyê û bi xatirê we teva.